Bi rastî jî Serhedê de ciyê Wanê pir pir bilind e. Van bernameyê zimanê Kurdî de ji me dît ku rojê çend bername heye meriv xwe nikare pê re bigihîne. Eskerê Qere Bekir û yê Xalid Paşayê Dîlik bê şer tênê Qersê dagir dikin. Serê carê ser gundekî de digirin. Hevjîna Celîl deyax nade dimire. Sê zarê wan êtîm dimînin. Casîm, Xecê û pitika ku hêj nav lê nekirine ber pêsîra tê. Dê ku dimire ew pitika jî dimire. Her du êtîm hîviya pîrikê dimîne. Çendekî şûnda xeber tê dibêjin eskerê Qere Bekir disa tênê. Yê vê carê çi bikin? Jin û zar re bibin. Jinê belengaz destê zarê xwe de digirin êsîr ber bi sînorê Sovyetê direvin. Tênê pêşiya wan a ava Erez girtiye. Bazarcixa Dîgorê, Dîgora Qersê. Çar bira dijîn. Birê duyemîn Siyo ye. Her çar bira jî zewicî ne. Siyo jî gundê Dîgorê yê jêrîn Sorxuliyê bi Zelîxanê re zewicî ye. Siyo wek çiyaya bilind e, bedew e. Lê Zelîxan jî bedew a êl û eşîrê ye ji Mehmet Ezîz. Zelîxan kevrekî dide ser dilê xwe diçe ba Siyo. Dibêje Siyo. Bextê te de me. Wer bizewice. Bila zarê te jî çêbin. Welleh zarê te zarê min in. Ez ê wan wek zarê xwe xwedî bikim. Evdê Xwedê. Bila zimanê şîrika ser me re pir dirêj nebe. Çarşema.